Baş bi boneya Kupaya Cihaniya FIFA'ya 2026'an em dibinin ku van roja herkes navê wî dibihîze. Ew di nav Kurdan de wek şêrê Kurdan tê binavkirin. Futbolistekî gelekî bi nav û dengê futbolîst em behsa futbolîst Deniz Undav dikin ku bi aslê xwe ji navçeya Wêran şehra Rihayê lêbelê di sala 1996 da li Almanyayê ji dayîk dibe. Ew Kurdekî êzdiyê niha ji tîma netewî Almanyayê da dilêze û beriya di rojan di maça dawî da tîma xwe Almanyayê jî bi ser xist. Lêbelê em dibînin ku di FIFAyê da Tirkiye di maça ewil da têk çû li hemberî Paraguayê 1-0 têk çû. Nîqaşeke dû dirêşeyê bêguman li ser Deniz Undav çima di tîma netewî ya Tirkiyeyê da nelîst çima di tîma netewî ya Almanyayê de dilêze û ew êrişên nijadperestî yên li ser Deniz Undav ji bo çi tê kirin? Em ê hemû van pirsan em ê li gel rojnamegerê Kurd Eyüp Burç em ê biaxivin ji ber ku Eyüp Burç jî xizmê wî ye em ê li ser Deniz Undav li ser kariyera wî ya futbolê û çima ew êrişên nijadperestî li hemberî wî tê kirin em ê li gel wî biaxivin. Keke Eyüp tu bi xêratî weşana me di serî da Deniz Undav اقرباتیا و چوایه و دنیز انداف کیه جبو کسین کو ناز ناکن هن چوات کارم بدن ناسین ولکه که دلبخوین دویواری سجراوی تف دا برچاوه me rast بود işte rast gotin deniz unda torne halemine yani ji gunde diyamine ji zevraya ji veran şari ji zevraya gunde zevraya hum zanın gunde zevra ji problemi ki mezin de gunde zevra heye u de rudave de ji gelek carabun nuçe gunde zevra gelek kurdemen Müslüman ketine u je derma kevin problemi ki usaji gunde zevra heye şu zaten koşberiya ezdiyen men bakur de sari haşte de jiva mesela bizakta devleti u ببرینه و کسی من مسلمانین که جنتوی پرستی دور جبروان رویان چون آلمانیا دنیزی لاوه کی جوان کسی که سال هشته ایده گندی خو جیو خو واری خو ترکرنو چون آلمانیا جوانه لآلمانیا جدایک بو ج وقت مگوت جگندی دیامنه ج زورایه و لاوه torne neviye halim ne aşire me ne yakın le halu xarzitiyame behevrehiye ez hava ki kuzeni yine bir kefkaşi ez dibejim bir dilgeşi ez dibejim روبرون هفنا ناستکن گلو ne diyeyim ve Roger Berlin'e muhast ez bivinim le maça Berlin'e de zede problem hebun mehev ne dit inşallah pişti kupaya mehev bivinin xoazil peyi bigarım kuj ez bu maç bikim berva mesela koç bu deniz zaroki koçberaye emwar bejin bixwaji taybeti ez baş dizanım jiber ku bi karkerek bu deniz de fabrikada de şogli u zede Bremen Bremen u xalanemi tevle derdora Bremen Achim velati binavi Achim ve deri mezin bu deniz le iddia xoya ku jibo futbolu berneda evji numunaya ku mirov tişkitek seri xwe gerek o pede xwedî biryar be işte ser dikeve gerek deniz bo gelek xortên Kurd be veke numunakî jî yani dibin şert û mercên pir xerabte derbas bûn niha rojava dünyayê de kariyera wî asla herî bilindayî em dikarin bêjin ku 29 salî û bawerim mekî şunda wê bikeve 30 saliya xwe êdî temam bike niha nîqaşekî din jî heye dibêjin tîma netewî ya Tirkiye ji ber ku Kurd bûye yani îddiayekî wa heye Deniz Undav nexistî nav taxima xwe hûn van nîqaşa çawa dibînin yani Deniz Undav ji ber Kurdbûna xwe di tîma netewî ya Tirkiye de nalîze sebep çi gelo Şu zaten salıçuni maça Stuttgart u Fenerbahçe'de İsmail ku evci ketibu nava gengeliya u tişmişte olsa daveli hatu bu vekirin xub nijat peresti u erişa ser deniz xub mahkeme hakkı de beratta mesela yani nijat perestiya Türkiye u Türka he berdevam vaka deniz deji hat berçava rebeni deniz çi gotu bu gotin Türkiye gonna ne Türk'üm ez Kurdum yani ve bersivede deniz kırın terörist. Ji ber ku bigota ez Türk'üm
problem tüne bu. Problema Türkiye'ci evet şu zaten. Kurda ve ke Kurda kabul nakin. Dibin gerek kun Türk bin. İşte mesela ez dve bavariye deme ev mesela deniz ev bir ve güftügoye ki gotubeje ki liser ka Kurdu Türkiye çava entegreyi hevvevin. Ev mantalita beri a Türkiye seri gelli Türkiye'de jî Türkiye'de jî hatiye çekirin devlet bixwejî ev çava xuş ve mantalite paqij bike ancak bi ve mantalite were paqij kirin Kurd weke Kurd were kabul kirin divê welatî de em karin entegreyî hevbin warekî demokratîk de. Îjar rast e deniz heger Türk biya ew pê deniz bernedana. Bu gotanê gerek illahî were tîma me. Îjar zaten ew tîma wan jî berî ku herin çûkê wan heya meznê wan tev sloganê nijadperest davetin. Yani nijadperestiya Türk, nasyonalizma Türk di sporê de xwe zêde derve dixe. Zêde derdikeve berçava. û di vaqa deniz de jî ev pir vekirî ye. Deniz Türk biya ew bigota ez Türk'üm ew di nava tîm duê baweriya me wanê teklîf bivira ji denîze. Wan teklîf jî nevir ji denîze. Kesên yekî Kurd jî nava wan de Ozan. Mesela Ozan jî nedan lîstikandin. Çünkü Ozan jî got ez Kurdum. Ozan jî nedan lîstikandin. Hatta tîmên Türkiye'de Süper Liga Türkiye'de jî gelek Kurdê me hene zarya navê xwe yê Kurdî guhere dindirin navê Türkal xwe kirine. Yani ev rewşa futbola û mantalîta Türkiye'ye Kürt bi xwe bi navê xwe bi nasnama xwe nayên qebûl kirin. Ev bawerim divê meselede گفتگویek nava Türkiye'de ji dest pê kiriye em çi dikin Lêborîn jî dixwazim mesela ew pêşkeşkarekî Beyaz TV'ye heye divê me li hemberî deniz undav me nijadperestî kir me faşîstî kir heta dibêjin lêborîna xwe jî dixwaze. Lewra Tirkiye di maça xwe ya ewilde li beramberî Paraguayê 1-0 têk çû win da kir lêbelê deniz undavê ku ji ber kurdbûna xwe negirtin tîma xwe em dibînin ku bi 2 golan Almanyayê bi ser xist û niha böyle Almanya jî wê têk biçiye. Yani li gorî wê bibe muhasebeyekî ji bo Tirkiye jî ev mijara deniz undav bas. Lewra pêvajoyeka aştî û çareseriyê jî berdewam dike û behsa integrasyona demokratîk jî têkirin tedî. ji xwe ez dibim ev bibe müsebîbê ku em ser va meselana biaxivin ev numunakî gelekî balkêş û baş e. Deniz ne tenê me Kurd dilê me Kurda teva şeyin kir xweş kir. Mesela yani jibili demini, jibili hevestavî nava Türkiye'de ez bi xwe dibim gerek va meselana werin gotûbêj kirin. Yani em çawa ve mantalîta nijadperest ji Liga Türkiye rakin, ji dezgeh û devletê rakin, nava gelde çawa wê were paqij kirin, zimanê medyayê çawa were paqij kirin. Vana tev problemên li ber ku rastî entegrasyona Kurd û Tirkiye ku niha tedî polîtikekî we tê meşandin. Deniz bu vesîl ew bive vesîlak edwê baweriye deme ku va riya vê meselê va meselana ser va meselana güftügo werin çêkirin danû sandin werin çêkirin ew bibe mesela ku numunakî gelekî balkêş e. Yani deniz di tîma Türkiye'de biya dibe ku tîma Türkiye bibin neketa. Misal yani ji ber nijadperestiye bibin dikevin. Yani ji ber nijadperestiye Türk heya niha 100 salî Kurd inkar kirine di warê ekonomî de bin dikevin. Di warê siyasî de bin ketine. Di gelek wara de bin ketine. Ew heya kengî em Türkûn û xwedîka dünya teviya biviya Türk. Yani ev nijadperestiya 100 sal berê gerek di nava polîtika Türkiye'de di nava gelê Türkiye Türk de were êdî paqij kirin. Zor spas gelek spas li gel me gerînendeyê giştî İlke TV'ye rojnameger Eyüp Burç ku de heman demî de xizmê futbolîstê Kurd Deniz Undav li gel me bû wekî ku me got me behsa futbolîstê Kurd Deniz Undav û her wiha behsa kariyera wî û çima êrişên nijadperestiyê li Tirkiye li dijî wî tê kirin me behsa van mijaran kir wekî ku me got Deniz Undav di nav Kurdan de wek şêrê Kurdan tê binav kirin û niha jî mora xwe li Kupaya Cîhanê ya FIFA di 2026 xistiye.